Ezîzan guhê xwe bidin min. Em nikarine DAIŞ ne bi pera û ne bi sîlaha û ne bi bomba û ne bi topa û em ne bi debaba ne bi tanka em nikarine bûa. Em tişkî tenê karine bûa. Em tişkî tenê karine bûa. Em kehniya wayî mêjî biçikênin. Kehniya mêjiyê wa dê bê çikandin. Ya nexwe heta heta wê hebin. Ya nexwe wê hêlîna şer û kehniya ji herêmin ser insana teva heta roja qiyametê. Erd ji wata her nabê bi kuştinê. Tê kujê weke di serê gerajêkê û xurt bê. Binêrin cemaet em bes bes xwe bixapênin. Dînê xelet kehniya DAIŞ a. Em dînê xelet ji nav însanan neavêjin wê kehniya wan bênê û wê herikin weke ava kizabê û veşewtênin. Erd hemî necis kirina. Bi çi? Bi ve hedîsê xelet, bi ve metnê muqeddes, bi ve kelamê ku diza gotiye û kirine Quran bes a. Ya cema'a, em kêliyê Selaheddîn in. Me ji bo heqiyê daim xwe kuştiye. Me daim daimen daimen can fidayî kiriye. Me her tiştê xwe di riya heqiyê daye. Îro roj hatiye dîse em ji bo wê heqiyê vê însaniyetê tevî natahir bikin û em Kurd bibine îmamê dinyayê tevî bi masa ciwamêra, masa ilm, masa naskirina îlahê heq, masa naskirina pêxemberê heq, pêxemberê nû.